Li bajarê Amedê jin ji bo 148 nexweşên Çolyakê xwarin amade dikin. Aşpêş û xwendevanên jin li navenda şaredariya nû ji bo nexweşên ku divê xurek û xwarinên bê glûten bixwin re xwarin çê dikin û li wan belav dikin. Li navendê her roj bê genim û art xwarinên starçiyên bê glûtenê hevîr tên strandin û pastev xwarin tên çêkirin. Jin armanc dikin ku nexweşên ku pêre nexweşiya Çolyakê bi navekê din nexweşiya celîcê hene bila bi tenduristî bin û ji her tiştî tam bikin. Evê xwarinek em amade dikin ji bo nexweşê Çolyakê ne û di hundirî wî de çi heye hûn dibêjin di hundirî de arvan tune yanî genim tune qet genim tê tune ye nişaya patata ye nişaya garis e û arvanê birincê em wî arvanî em ji wan re tişta temamê xwarina çê dikin em pastê şîrîn çê dikin em ê şor çê dikin em pastê şil çê dikin em ê rojbûnê çê dikin em mantiya çê dikin em pîde çê dikin em erîşte çê dikin hema tiştek em dixwin em giştûkî ji wan re bi vî arvanê wan em ji wan çê dikin. Li navendê dora 26 jin bi destên xwe xwarina makaron, mantî, şîrînî, nan, paste û her wekî din çê dikin. Carcaran jî li gor daxwaza nexweşan xwarina çê dikin. Dûvre wan di firinan de dipijînin an dikelînin. Xwarinên ku têne çêkirin hemî ji nişasteyî birinc, garis, ard û her wekî dinin. Em 12 heb jin serê sêbê 12 heb jî jin pişt nîvrokîne em li vir ji wan re dişixulin çê dikin. Ev ya şaredariya me Yenî Şehîrê amadekirî aniye proje wan e serokê me Murat Beşikçî wî çêkiriye vê projeyê. Em çê dikin em giştokî em ew malzeme me ji me tînin em giştokî çê dikin û ew jî em pakêt dikin tên digirin dibin giştokî şaredarî giştokî digerine yekbek li malê wan nexweşa tespît kirine bin malê nexweşa teslîmê wan dikin. Paste û xwarinên ku ji bo nexweşên Çolyakê hatine amadekirin bi destê jinan niha ji bo belavkirinê ew ber vê mala wan bête şandin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.